Dubare silav bînerên Nûçe TV, îro jî di derbarê rewşa dawî ya sporê bi çend nûçeyan pêşberî we me. Bi rastî jî Kupa Cîhanê her ku diçe heyecana wê bilindtir dibe. Îngilîstan piştî serkeftinek li dijî Kongoya Demokratîk bi saya golên Harry Kane derbasî tûra şazdan bû. Di tûra 32yemîn de Îngilîstan û Kongoya Demokratîk hatin gel hev. Di maça ku li Stadyuma Atalantayê hate lîstin de, Kongoya Demokratîk deqeya heftan de bi gola Sipenga 1-0 kete pêş. Deqeya 34an de Îngilîstan pir nêzîkî golê bû. Şûta Rashford ji hêla Van Bissaka ve hate dûrxistin. Nîva yekê pêşengeya Kongreya Demokratîk 1-0 bi dawî bû. Di deqeya 75an de Îngilîstan bi Harry Kane gola serî avêt. Di deqeya 86an de Harry Kane careke din gol avêt û Îngilîstan xiste pêş. Ji ber ku di deqeyê mayî de ti golê din nehatin avêtin Îngilîstan Kongreya Demokratîk 2-1 têk bir û derbasî tûra din bû. Îngilîstan wê di tûra şanzdan de bi tîma mêvandar Meksîka re rû rû bimîne. Maç wê di şeşê tîrmehê saet sisiyê sibehê de dest pê bike. Harry Kane gola xwe ya pêncemîn avêt. Futbolîstê Îngilîz Harry Kane di maçê de du gol avêt û di tûrnoveyê de gihîşte pênc golan. Harry Kane niha pêşbirka golkeriya herî baş ya Kupa Cîhanê sala 2026an de li dû Lionel Messi û Kylian Mbappe ye û her yek ji wan şeş gol avêtine. Îngilîstan sala 1966an de li welatê xwe yekane şampiyoniya xwe ya Kupa Cîhanê bi dest xist. Piştî ku di Kupa Cîhanê sala 2026an de gihîşte tûra şanzdeyan, Îngilîstan hêvî dike ku dawî li vê benda 60 salî ya ji bo şampiyonê bîne. Piştî ku maç bi dema yasayî de di do di do bi dawî bû, Belcîkayê di dema zêde de bi gola penaltiyê ya Tielemans Senegal têk bir, tîma Rudi Garcia derbasî tûra şazdan a Kupaya Cîhanê bû. Belçîka û Senegal di tûra 32yemîn de hatin beramberî hev. Di maça ku li Stadyuma Lumen Field de hate lîstin de Senegal deqeya 25an de bi gola Habib Diyar 1-0 pêş ket. Diyarayê 22 salî ku li pêşbirka herî ciwan ya ku di maça tûra yekemî ya Kupa Cîhanê de ji bo welatê xwe Afrîka gol avêt. Nîva yekem bi pêşengiya Senegalê 1-0 bi dawî bû. Îsmaîl Sarî deqeya 51an de pêşengiya xwe du qat zêde kir. Romelu Lukaku di nîva duyemîn de derbasî qadê bû di deqeya 86an de golek avêt û hêvî da Belçîkayê. Lîstikvanê Belçîkî Tielemans di deqeya 89an de golek din avêt û encam wek hev kir. Maç di dema asayî de du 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 bi dawî bû. Piştî nirxandina varê deqeya 120an de Belçîkayê penalti wergirt. Tielemans di deqeya 125an de penalti veguherand golê. Belçîka di dema zêde de Senegal 3-2 têk bir û derbasî tûra şanzdeyan bû. Senegal ku wekî yek ji baştirên tîmên rêza siyemî de derketibû pêş, tûra 32yemîn de ji pêşbirkê hate derxistin. Belçîka bû welatê yekem di dîroka Kupa Cîhanê de ku dema asayî de bê têkçûn temam kir. Tevî ku di deqeya 85an de du gola li paş de mabû. Tîma Garcia bi serkeftina li hemberî Senegalê bi gola penaltiyek ya Tielemans di dema zêde de tomar kir û derbasî tûra şanzdeyan bû. Di navbera avê ya nîva duyemîn de Tielemans û Trossard nîqaş kirin. Trossard di deqeya 89an de ji bo gola Tielemans asîst kir. Di tûra 32an de Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Bosniya bi encama 2-0 têk bir û wê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Belcîkayê di tûra şazdan de werin pêşberî hev. Di tûra 32yemîn ya Kupa Cîhanê de dewletên Yekbînî Amerîka û Bosnayê hatin gel hev. Maça ku li Stadyuma Laîsê hate lîstin de Bologon di deqeya 45an de tîma xwe xiste pêş. Tîma dewletên Yekbînî Amerîka nîva yekem bi encama 1-0 pêşeng bû. Di deqeya 51an de Edin Dzeko ji ber birîndarbûna ji hêla Mahbîç ve hate guhertin. Bologon piştî kontrola varê deqeya 64an de rasterast qarta sor wergirt. Tîlmên di deqeya 82an de bi gola ji lêdana derveyî qada penaltiyê pêşengiya xwe du qat zêde kir. Di mayîna maçê de golê din nehatin avêtin û dewletên Yekbîn Amerîka Bosnoyê 2-0 têk bir. Tîma Amerîka di tûra şanzdan de bi Belçîka re rû rû bimîne. Dewletê Yekbûn Amerîka her çar beşdariyê xwe yên dawî Kupa Cîhanê de derbasî tûra şanzeyan bû. Piştî sala 2010, 2014 û 2022 dan, welatê mêvandar berdewamiya xwe domdar di tûrnûvayê de kir û sala 2026 an de gihîşte qonaxa şanzeyan. Her sê welatê mêvandar ê Kupa Cîhanê sala 2026 an de derbasî tûra şanzeyan bûn. Kanada, Meksîka û Dewletê Yekbûn Amerîkan di tûrnûvayê de ku li ser axa xwe tê lîstin de her sê tîm serkeftina xwe didomînin. Balogun hem gol avêt û hem jî li dijî Bosnayê qarta sor wergirt. Bi vî awayî futbolîstê Amerîkî bû yekem lîstikvanê ku ji dema Zinedine Zidane ku wekî di heman maça Kupa Cîhanê de gol avêt û maçê hate derxistin. Zinedine Zidane ku di fînala Kupa Cîhanê sala 2006 an de li hemberî Îtalyayê penalti avêt, di dema zêdekirina ya maçê de ji ber qarta sor ji maçê hate derxistin. Temaşevanê hêja niha jî em berê xwe didin lîstika tênîsê di çarçoveya maçên tûrnûvaya tênîsê ya Wimbledonê doh Arîna Sabalenka McCartney Kissler têk bir û cihê xwe di gera sêyemîn de misoger kir. Di heman çarçoveyê de Naomi Osaka li hember Anastasia Gazanova serkeftinek bi dest xist. Karolina Muchova jî li hember Shuai Zhang serkeftinek bi dest xist û bi vî awayî her sî lîstikvanan di gera sêyemîn de cihê xwe girtin. Maçên tornovaya tênîsê ya Wimbledonê berdewam dikin. Arîna Sabalenka ya Belarûsî ku niha jimara yek a cîhanê ye, piştî ku di serkeftina xwe ya şeş yek, heft şeş, 11 neh de li hember McCartney Lîsler a Amerîkî performanseke guharban nîşan da û gihîşt tûra sêyemîn a Wimbledonê. Di derbarê serkeftina xwe de lîstikvana Belarûsî got, Ew şerekî rastîn bû û ez pir kêfxweş im ku min karîbû di wê saeta duyemîn de xwe ragirim û bigihêjim gera şikenandina wekheviyê. Sabalenka piştî ku di gera sêyemîn a Wimbledonê de cih girt, niha xwe amade dike ku bi Ostapenko re rûbirû bibe. Naomi Osaka ya Japanî jî serkeftineke hêsan li hember Anastasia Gasanova ya Rûsî di saetên rasterast de gihîştî gera sêyemîn a tornovaya tenîsê ya Wimbledonê. Stêrka Japanî serdestiya xwe li ser maçê piştrast kir. Saeta yekem şeş gêm bi sê qezenc kir û bi qezenckirina saeta duyem şeş gêm bi dudo qezenc kir. Û serdestiya xwe piştrast kir. Bi vî awayî cihê xwe di tûra sêyemîn de misoger kir. Lîstikvana Çekî Karolîna Moçova jî piştî ku di du saetên li pey hev de Şuya Zhang a Çînî têk bir, di saeta yekem de şeş sê bi dest xist û di saeta duyem de şeş di do bi dest xist û derbasî tûra sêyemîn bû.